Şahanê Deynûr. Bese rabe Hesen wey hê ji Deynûr bi carek em dinalin nêz û hem dûr. Kurên te tev bi carek bûn belengaz, di nav wan de nemaye yek serfiraz. Bedir rabe ji Deynûr ta Nehawend, Birûcert û Esedabad û Elwend. Çi Şehrezor, Ehwaz, Xuzistan, li wan vegre du rewş û alê Kurdan. Hilal lawê Bedir rabe tixweşmêr, digel dijmin bike cengê wekê şêr. Bi serbestî bixwaze doza Kurdan, tu bistîne ji bo me nav û nîşan. Were lawê Hilal rabe tu Tahir, bisoje tu dilê dijmin bi agir. Perîşan bûne lor û zaz û kurmanc, li ber tîrên neyaran bûne armanc. Bedir rabe kurê Tahir Serifraz, li te mizgîn gelek nêzik e daxwaz. Li ser textê xwe rûnê şahê Deynûr, bike ferman li kurdan nêz hem dûr. Muhammed lawê Eyar tu ji Hilwan, were rabe bike qêrîn li kurdan. Ji Xerpûtê seraser ta bi Tebrîz, bike leşker werîn ser lawê Cengîz. Husam rabe Ebû Şewkî Cîhangîr, belê zanim tu şah û hem beg û mîr. Ji ser me zû tu rake destê dijmin, tu şahî em ji bo te tevda kurd in. Ebûl Macid Muhelhel rabe ser xwe, tu dîwana Cegerxwîn dayne ber xwe. Me reş kiriye bi jan û êş û derda ku nusraye bi xwîna zaz û kurda. Were ser xab tu rabe ey dilawer, ji kurda re tu rêzan û tu rêber. Kurên kurdan bi carek Rustemê Zal, belê dijmin Brahîm lawê Neyal. Were Se'dî kurê Husam Ebû Şewk, siwar be tu li hespê çak xweşlewk. Bi dengê xwe yê birûskî rake gazî, were dijmin bi şûrê tûj û tazî. Were ser xabê lawê Bedrê xwînxwar, binêre em bi carek bûn giriftar. Bi şûrkêşî, bi xeşm, kotek û zor ji destê dijminan zû derxe Deynûr. Ebûl Mensûr tu rabe ey tu dilşîn, ji bo şahanê Deynûrî tu paşîn. 130 salî kesratî we kir pak, belê çi bikim ku hûn çûne binê xak.